Maşallah. Kuzu kestan, hakiki kestan. Nerede? Navê min Miheme ye. Ez 63 salî me. Ev 5 sala elbatmanê me. Ev 41 saleke ez kestanat firoşim. Çile kestanat firoşim. 4 me çile kestanat firoşim. Havînê 6 ma ev şerbet el firoşin. Ava süsê meyan kökî jer Tirkî dibin kiloncî dibin meyan süsê. Ava süsê. Dermanê, ilaca, şifalî ev jî. û evana jî em pê îdara mala xwe dikîn em 4 ma jî vana difiroşin. İşe me ev e. Avînê şerbet çila kestane. Tuha kestana em sînopetînin. û em ji balî kesertînin. Ewlî ê sînopetînin. Ê sînopê quzû kestanen ew dixedin. Em îca şeker kestanesi tînin. Ew jî ê balî keserin. Kestanî delalin, xweşkin. Ve dibin vana ey hakîqî ne. Em li vê derê tînin di sobê de em diqelînin. Vê derê de em diqelînin delal. Piştî ku em diqelînin em derdixin datîn ser tepsiya serê. û qarşî milletê em datînin milletê dilê wan diçêke û zerin û xweşkin û delal û bitamî û xerç xwe re dikire. Em jî îdara xwe geçima xwe vîya wê rov rov pê îdare dikin. Wala berê kîloa dikirîn, bi 2 kîloa dikirîn, bi nîv kîloa dikirîn. Vêga kêm nîv kîlo kî bikirin. Vêga tên te bigrama ye. 100 banû, 5 banû, 200 banû. Wisa yani. Satış ew jî kêm e, satış kêm e. Satış pir kêm e. Gurî devrê berê, gurî salê çûyî zaf kêm e. Wala me sê heb mezekirine, sê heb dar kêm nene. Mevan herkî sê çar neqla üniversite xwendiye. Yekî 4 neqil, yekî 3 neqil, yekî neqlek üniversite qedandiye. Xwedê hê jî betalin, hê dewlet iş nedaye wan. Bêkar bê işin betal. Wala işekî ku hebe ji wan re iş em iş dixwazin ku ew jî îdara pê bikin û bi zewcê qene xwe zarokê xwe xwe yikin. û mezin û emra derbas wî jî te tiştek tune, îşek tune ji wan. Wala bi heba bijî hebayê mezin tê daha êv küçük 3 heftêne daha. Hebayê tê 50 wisa evana mezinin. Yek hebek 20 gram derdikeve olsun. De banut attık. O ev küçük 5 banut attık ev sana olma. Kilo em hafsa didin, qalandi hafsa didin, ne qalandi em dinep 400 di. O sonra tamam zaf koşun delal abana ve ben hene ser tabla mablat froşin. Avana eşek kestanesi juanat bejin. Avana benabin döndüre kestane deji qaçileye. Ev işleri na çav qabuk avana tek qabukun. Avana yani kaç çift qabuk bini ha. Ev şey saxte benabe bini. Benabe evveli. Ev qecanete sahibim avat khwazinu. و ام خوشیش ملتی خود تفرد خوازنو شخورت خوازنو و ملتی که بولغی و متفر بولغی به ام بیت خوازنو و دی شوی لبینه و ایمه لبینه